Mamoste Kemal Dolan çawa ne? Hêvî dikim hûn bi xêr û silamet bin. Silavê min ji te re û her kesekî dengê min guhdar dike re hene. Hêviya min ji te eger tu dengê min dixwazê bela bikî çênabe tu ti gotina jê qut bikî. Wekî ez te re dişînim tê wê yekê bela bikî. Pirsiyara te ser Şêxadî dikare bi xêr e. Mamoste tu yek ji wa mamostayê ê vene emirdirêj bê, belkî çel salê xwe jî te xizmeta êzidiyatiyê de te kiriye û bawer bike pirsiyara we ewil de jî heve, çel salî de hûnî vê pirsiyarê digerin wekî nivîskarê me û rewşenbîrê me û êzdiyê me. Ji ber wê yekê ez ê bersivê gûr qewl te dim û win vê yekê nagêne bersiva dawiyê. Heger win xatira bigerin û yek gûr fikrê we tiştê serê we de were lêwîne win nagênê. Mixabin bara bêtir oldarê me û miletê me û katibê me û rewşenbîrî me çûne xelkê razîkirin bidin û em gereke Xwedê û Xwedanê me em a ji me razî bin, ne xelkî ji me razî be. Heger heger miletê din taybet ev diyanetê zêde şerê xelkê dike, xelkê dikuje û qetla xelkê û namûsa xelkê helal dike. Heger bi çavê xwe bibînin kitabek wekî ji me re êzdiya ji ezmên tê pertokek tê dîsa wê me kafir bihesibînin. Loma jî bi hezarê sala wekî êzdî hene û wê hebin. Em neherin timî xelkê razîkirin bidin. Sebeqek ji qewlê me pîroz kerem dike dibêje dibê padişê min ezman pîrast hate xware. Padişe kî ye? Dibê padişe û her heft sirrê xewlene wî rayekê de nav xwe dikine ê qînke wê kinyatekî ava kine. Bi dehê qewlê me padişe Xwedê ye. Ê ev dinya çêkiriye. Padişe. Gava dibê padişê min ezman pîrast yanê test ji ezmên berda hate xware. Li ber sicûde bûn ber û dare ewil mekan Beytilfar e. Beytilfar kî der ye? Libnan ye. Vêrê wextê em pê nikaribin bersivê xelkê bidin bila em hema qalê dînî xwe mekin. Mesele ne bi tiliya ye, yek derkeve oldarek bi tiliyê xwe û bêje nizam çi û ez qebûl nakim û tu çawa dikê? Heger tu qebûl nakê û tu dikê hêlehêl ser xelkê de, tiştê min ê şexsî tevek kesî tune. Wek min te re gotiye ez hêvî dikim heger tu ke bela bikê dengê min hema bela bike çênabe tu jê qut bikî. Ednan Xêr Avayê tiliyê xwe wisa dike. Gava Ednan derketê Bila xwişka Eliya be, xwişk Eliya Beyazîd Beg emir dirêj be, belkî emrî xwe zêdî 60 salî ye kêmanî û muhamî ye, yanî xwendevan e. Bixwîne çi ziyazı dike. Enwerê Miawiye ew jî muhamî ye. Binêre çi yazı dike. Sala çûnî berî du sala yekê Misirî derket, ê wekî Ednan derketin û xêrî Ednan derket û ez derketim û xêrî me û cîgerê mîr derket. Yaz wê heye binê gotiye çi ye? Ma kêfî min û te ye? Ew dibê em bin mala xwe ne û ew dibên çi? Mamoste ez car bi car dibêjim ez gava qala Şêxadî dikim ez qala sirr û keremeta Şêxadî dikim. Wexta dikar bi xêr Şêxadî hatê Êzdî hebûn a ser xwe bûn hinek dibên Êzdî nat bi ser xwe bûn berê. Şemsanî hebûn, Pîranî hebûn û her kesek hebû û kanîn dûrî navê Şêxadî hembera Şêxadî jî biskînina. Lê Şêxadî gava dibê padişê min ezman pîras e Şêxadî dikare bi xêr sirra Xwedê ye û sirra mezin e hate ser û em miletê sirr û kerametê ne. Lê heger tike pirs bikê îro yek derdikeve. Ekî xwe aciz dike bila aciz bike. Î xwe aciz dike bila qewlê xwe qebûl meke, dûre xwe aciz bike. Bila qewlê xwe kanibe şirove bike, bila dûre xwe aciz bike. Bila ewil de xwe kanibe mala xwe, dûre xêrî xwe bêje tu çima vê yekê dibêjî. Dubare ev min dide te re gotin, Xwedê neke ne tiştekî min î şexsî vê re heye û ez rêzê pê digirim. Vene xwişka Eliya Beyazîd Beg, Enwer Muawiya, cîgerê Mîr, wane ge şahade ne û kitab hene. Dibên çi guhdar bike. A didiyê tu werê alê binemal Şêxê Şêx Hesen ya Şêxê Melik Şêsin ew binmala Şêxadî ne. Bila ew bêjin. Lê ew çawa dikin wekî tiştê min î şexsî tewê kesî tine dibare. Wekî Xelîl Cindî dixwaze wele şêxo gî me re serbilindî hege em çi bin jî ema serbilind in. Êzdî xwişk birayê hevdin hevdi temam dikin. Ema mirî dibin ema serbilind in. Ema di nav bin ema serbilind in. Ema çi bin hema serbilind in. Îsanê eslê xwe fedî bike, şerm bike, dûrî wey bê esl e. Lê tu were yek bêje şêx gî bin mala yekî ne ê sexir in, çênabe we yeke. Êzdî em şaş tişta fehm dikin. Dubare ez Şêx Subhî nebûme, î min nas nake û ez tiştê dibêjim ne bi atifî bi dil dibêjim. Vê yekê we nikan tiştî bikin, bi çel sala û 50 sala win yazid dikin û dû were jî wê nefs vê daîreke wê pê hev biftilin û nagine ti bersifa. Dîrokê me re baş fehm bike. Me re baş zanibe dîrok çawa ye. Eger win dîrokê binêrin çawa bi hezarê sala sala 500ê berî Îsa çawa Êzdî çûne Siûdiye û wê derê mane. Û baş binêrin Qureyşî kî ne? Baş binêrin. Îro win bin mala pêxemberê misilmanan dinêrin kî ne? Wê baş binêrin û binêrin Umewî kî ne? Wê winê baş zanibin, dîroka xwe winê baş zanibin. Dibare Êzdî ge em xwişk birayê hevdin em hevdi temam dikin. Lê Êzdî baş wê gotinê zanibin em ne guliyê darekê ne. Aliyekî ve erê bes win nikanin win çawa şirove dikin. Êzdî wekî guliyê darekê ne. Wekî Êzdî çawa Xwedê yek e û ew nûra jê zêde biyê we nûra wekî tu çirakî çirakî vêxê wekî bêgune têrtawisek perrê xwe veke û yek ji yekî zêde dibe û ez te re bi qewl bêjim ça qewlê Şêx Ebûbekir heye wekî çawa melaîk yeke dibine di dibine sê heta dibine heft yek yekî zêde dibe wekî lalişê de çawa çeqel to vê dixin heger hezar agirekî ji te wî agirî vêxê tim we agiriye we nûre ye. Îcar xwedanê me yek in. Êzdiya bi xwedan in, êzdî bê xwedan ne êzdiye dûrî we. Xwedanê me yek sirr û keramet in lê êzdî heger gî yek bûna wê tev hevdî jî bizewicîna. Êzdî her yekî rêya xwe heye, rêya melaîka em rêya melaîka der in. Êzdî ne guliyê darekê ne. Xwedanê me guliyê darekê ne. Şemsanî bawer ke cide ne. Û adaniya cide ne û qataniya cide ne. Lê wextekê me îman ji qewle bila kes mebêje ji bo ber kes başqe telefonî min meke. Qewlê qewlê behrayê heye, wextê divê bajareke û çar sûr in tê de hene 11 xendekê kûr in hefta tarî ne çar bi nûr in. Vêrê adanî û qatanî wextekê tev hev dibiye hev di cida biye. Çima ji ber sirr û keramet û wextinê belkî giş tev hev dibûne ji ber çawa xuya bibe mecliseka dahirî û yeka batinî. Çawa dîsa dînê me sirr û keramet nihibû, wexta dikar û xêr şêxa diyatê heft roja cema wexta çê biyê û heta roja hîro wekî ser heft melaîka ye û tiştê me nojen bû. Ji ber her wextekê êzdîke henda bin sirr û keramet û sirra mezin dahir dibe. Car mamoste bi kortî bi kortî. Wenê binêrin Qureyşî kî ne û Mewî kî ne. Û bila her yek eslê xwe fedî meke. Bila her kes eslê xwe fedî meke. Em gî heger kî be jî gerekî eslê xwe yî serbilind be. Îcar bêje nizam kî çûye kî derê û kî kî derê hat û ev çîrokê esasiyê xwe. Qewl de tune ne. Ew ew serbest in bes eger tu nêrîna min dixwazî ev nêrîna min e ne nêrîna min e vene qewl de û ez naxwazim wa qewla jî hûn gi baş zanin. Qewê êzî hey hûn karin lê biftilin. Û qewê qewlî diha qewla henê qala Qureyşiya dikin, qala Haşimiya dikin hûn ê baş lê binêrin û dûre hûn ê dîroka xwe binêrin ya mamoste. Ana atfî bi dil ew wekî em bêjin em hevdin mêşînin û na kûr win dîroknas in baş dîrokê de kûr bikin lêkolîn bikin winê pêgêne derekê û em êzdî êzdî ne baş zanibin tiştê dawiyê êzdî êzdî ne bi hezarê sala êzdî ne û heger ereb in û heger kurd in û heger faris in û heger Afxanî ne, ji bo baş ez dizanim ez dibêm çi ye. Hege Afxanî ne û hege Pakistanî ne û heger kîrê jî kesin heye, ewî me cida bûnê. Em kesî cida nebûne. Êzdî miletê êzdî ye, miletê Tawusî Melek e, miletê sirr û kerametî ye. Belê şeva te baş mamoste hêja mamosteya Kemal silav û rêz ji te re. Ez Şêx Berkat im, xelkê Efrînê ne. Ji binemala Şêx Hisên belkî tu nas dikî, rehmetî bûye. Şêx Hisên kalkê min bû. Rêz û silav ji te re û ji pirsê te re jî tu camêrî Xwedê ji te razî be. Ser Fîsbûkê em te dibînin. Tu jî însanekî bi xîret î ser ola xwe yî. Xwedê û tawsî milek diacê te be înşala û pirsa te jî li ser Şêxa Dîkarê bi xêrê ê bawer ke Ez kanim bersivê bidim înşala û û em şêxa dî serbilind in înşala. Mamoste şêxa dî karê xêrê şukir ji Xwedê re êzdî ye û êzdî kurd bûye lê êzdî ye safî êzdî jî bûye yanî tu zanî hev xelkê dibêjin ereb e haşî te derewa dikin û tu spat jî tune ne. Şêxa dî karê xêrê êzdî bûye. Heger gelek di qewla de derdikeve, sebeqê qewla hene bi rastî. Bawer ke 100% ispat dike ge Şêxa dî karê xêrê êzdî ye û eleqeta xwe bi kokim ne bi îslamê re heye û ne bi ereba re heye. Bawer ke ji Xwedê. Dikin Şêxa dî karê xêrê ê ji fikrê van hergê xeber didin û ser îslamê gelkî jê dûr e. Bil'ekis tersî wênê jî Şêxa dî karê xêrê pir tişt in yanî qewlê Qewlê Mele Bekirê Cizîrî vêr dibêjin, tekîd ji guhdar kiriye diye. Ê ji bo çi yanê Mele Bekirê Cizîrî wextê Sura Şêx Mend karê xêrê dibîne, wextê gerdê bê şukur te ez vavartim ji ser pişta şêxan û pîra. Yanê dibê te ji rêya wan qetandim. Wextê behsa xenzîra dike, xenzîr ne heywan, heywanê çolê behsê dike. Behsa wê fikra DAIŞ dike, dibêje şukir yanê min sirr û kerema Şêx Mendî ez ji rêya wan dûr ketim, ez hatime ser rêya Êzdiyetiyê. Yanê hew jî Kurd bûye lê ji wan qetiya û hate ser rêya bav û kalê xwe kevnar. Tu zanî pir tişt in hene ez kam bêjime te. Adet teqalîdê me jî Gelekî dûrî hev din e. Şêxa dî karê xêrê 90 salî emir kiriye û nezewciye nekete dinyayê. Ê ca mislimana dibên gereke tu bizewcî. Dibê tu nezewcî çimkî erebî dibêjin kemêl niz dînek. Enzam tu erebî zanî nizanî yanê dibê nîvê dînê xwe gereke tu temam kî ereb dibêjin gereke tu bizewcî. Însanê ge nezewce dînê xwe temam nake ba ereba. Şêxa dî karê xêrê 90 salî zewice û nekete dinyayê. Birayê ezîz Kemal Tolan çax û demê te bi xêr. Ke ku dihinî min guhdara dengê te kir, hermet û rêzeka mezin jî ji te re. Lê hema tiştê min xwestê ez ji te re bêjim, te dî min dengê xwe ji te re şand, min dixwest li roja çarşemê eger tu bela bikî wê baş be, çimkî roja çarşemê zanî roja me pîroz e û em êzdî xêr û xêratê xwe li çarşemê didin. Û çarşem dizanê çi qasê abxatire li cem me êzdiya. Kek Kemal Tolan mamostê hêja û ezîz li ser pirsa te li ser Şîxadî di karê xêrê te pirsîbû li ser sera û her di çava hema tiştê ge. Em zanin ji ilmê me, ji êzdiyatiya me, ji dîroka li ber lepê me tiştê ge heyê em ê ji te re bêjin. Mamostê hêja û ezîz Şîxadî di karê xêrê salê 467 hicrî 1075 mîladî zayînî li gundê Bêtlifarê li welatê Libnanê hatiye dinê û ji dayik bûye. Serdemê hatina Şîxadî di karê xêrê ber Lalişê ve li gorî jêderê dîrokê li serdemê Xelîfê Ebbasî Ehmed El Mustezhir Billah li derdora sala 1115 zayînî mîladî û 507 hicrî kêm zêde hatiye. Şîxadî kî ye? Şîxadî kurê Şêx Misafir e, xas û babçakekî xwedênas e, xwedan sir û keremet e, xwedan ilm û merîfet e. Êzdiya bawerî pê îna û li nav êzdiya bûye Şêx Leam. Êzdiyatî nûjiyar kir û hed û sed bo êzdiya danan. Wekî di qewl û beyt û qesîdê me de me êzdiya de diyar dibe, çunku em êzdî dibêjin me îman ji qewl e, me îman ji qewl e. Belê, ji qewlê Şîxadî û mêra kerem dike û dibêje li ser hatina Şîxadî, Şîxadî xudanê keremê dahir bû li Erebê li Ecemê dahir bû li Bêtilfare qest kir hate Hekare lê cima dibûn mêrdar e. Qest kir hate Lalişe berguhê mêra keftibû guşguşe mêr şa dibûn dil pê dibûn xweş e. Şîxadî ji Şamê dihate li şerqê kir xebate Mehmed Reşan kir xelate. Dîsa jî di qewlekî me dî de qewlê distirêm de jî diyar dibe kerem dike û dibêje Şîxadî ji Şamê hate dewran dewran dikete hat û ciyê xwe li Lalişê dikete. Şîxadî ji Şamê firî dewran dewran didevirî hat û ciyê xwe li Lalişê kirî. Belê carekî din em vegerine qewlê Şîxadî û mêra dîsa sebeqe kerem dike û dibêje destê Xalibî çê ye Şîxadî bo mêra danî hed û sed û rê ye da mêr rast bajon pê ye. Ya duyê em werine ser Şîxadî Ereb e yan Kurd e yan Kurmanc e. Ê gelo me ra pirs dike Şîxadî xudan ilm û merîfet bû, xudan sirr û keramet bû, xas û babçakekî Xwedê bû, Şîxadî hat hed û sed danîn, Şîxadî hat rê û risim danîn, Şîxadî hat nasîniya Xwedê Teala li ber însana fêr kir û eliman. Îcar me ra pirs dike gelo pirs ew e îro 2.5 milyar file li cîhanê hene. Li ser riya pêxember Îsa dimeşin. Gelo hemû kes bi zimanê Îsa diaxivin ev ya? Ya 2.3 milyar Îslam li cîhanê hene. Gelo hemû bi zimanê Erebî bi zimanê pêxember Muhammed diaxivin? Yani pirs ew e em jî dibêjin gotina me Şîxadî babçakekî Xwedê bû, xasekî Xwedê bû, nehatibû welatekî ava bike, hatibû hed û sed rê û risma dîne. Ji ber wênê ez bawer dikim yanê ev peyv çîçkê ev pirsa ge tê kirin Şîxadî Ereb e ya Kurmanc e ez dibêjim ev peyve peyveka xerîb e çîçkê. Ez wer dibînim. Ya dinî em bêjin li ser êzdîtiyê, êzdîtî dînekî pirî kevn e, ez karim wê bêjim di salê 1990 de rehmetiyê Lofê Nebo ji gundê Basûfanê li gel şandeka şûnwara Bi'saka Eserî Almanî teve hev çûne bajarekî navdaye bi navê Reqê li Sûriyê çûn şûnwareka Someriya Kolan tê de qermîtek derket, li ser wî qermîtî hatiye nivîsandin Êzdî, wekî ge em dibêjin, wekî ge em hildidêvin. Bi vî rengî camêr ew fexare li cem wî bû, ew qermîte li cem wî bû, anîbû Almanya û wa behsa eserî Almanî wê jî ew qermîte ew kirbûn, sekirbûn çiqa kevnariya wî qermîtiye, berî mîlad bi 3000 sal e. Yanê Êzdîtî dînekî her kevn e û wek di qewl û qesîde û dua û diroziyê me de diyar bûyê û wek me aniyê ziman Şîxadî Camêrî hatiye nav Êzdiya û hatiye Êzdîtî nûjen kiriye û hed û sed ji Êzdiya re nûjen kirine û ciyê xwe dilê Êzdiya de vekiriye û bûye Şêx el Am û medh û sena ji Şîxadî re hatiye kirin. Ez hêvî dikim Me kanîbûya tiştek zelal kiribe ji te re, carekî din silav û rêz ji te re û ji hemû kesê guhdarî vî dengî bike. Mamoste Kemal Tulan, Roja te bi xêr, sihet û qewetê te xweş, maliya va, xilmet qebûl. Rastî karekê pîroz dikê. Xwezî pênc Êzîdî di hal û goweka te serê xwe têşîn lê kolîn li ser ola ezdatiyê kiribûna, gelek tiştê me îro sererast bûna. Xilmet qebûl, Xwedê û Tawisî Melek bê xêrê ji te re binivîsînê û bikê ronî pêşiya te de. Ji tiştê me hez kiriya jî sê şîxadî em bêjin ku li ser wê vê dinyayê hatina xweyakirin. Sed rehma Xwedê li apê Şêx Hevdo bê ta nas kir. Wî ji min re got, ji xwe em bêjin Êzîd û Tawisî Melek û Şêxadî yek in yanî. Vêca sirra wan da herî erdê bûna. Wekî ku em bêjin Şêxadiyê pêşî çûya sirra wî da her bû dîsa çû ezmana. Ev Şêxadiyê di dua heta niha wilo ji min re hat gotin ku êdî hat xweyakirin. Rastî jî di ola me de Nizanim gelek lêkolîn li ser divê bê çê bibê ku heta sererast bibê jî û min bi xwe min wilo his kiribûn ku zê ji te re bêjim tiştê ku min his kirî camêr û xilmetkarê weka we jî û Şêx Hevdo jî rehema Xwedê li miriya wî bê wiya wilo ji min re got ku sirra wî dar bûbû jî wê diyê di dua Bi wê sirra wî em bêjin ê ku sir dahir bûya êdî hat pê navkirin û 107 Êzîdiya li vê derê li ser wê vê dinyayê bi wan dan xweyakirin û naskirin. Vê ca nizanim yanî bi gelek şikla yan jî gelek camêr fikrê xwe bêjin lê lêkolîn gelek li ser divê çê bibin heta ku yek bigihê rastiyê. Dîsa dubare kim ku te vê kedê vê emeka hal û pîroz di serê xwe yê şînê di ser ber wila ezdatiyê de Xwedê û Tawisî Melek ji te re binivîsîne û bikê xêr û bînê pêşiya te Mamoste Kemal Tulan. Ez ne dîrokvanî kevnî lêgerim. Min çavkaniyê êzdiyatê de ez lêgerîme û min xandiye û min jî van gotinê te tespît kirine ku li ser Şêx Hadî. Çima kesayetiya Şêx Hadî metih nake, rexne dike? Eva problema me ye, yani gerek em vê safî Ne ya me ye. Ya neyarê Êzdiyan e. Neyarê Êzdiya vê çê dikine, Êzdiya vê çê nakine. Êzdî yani dibine hedefê van gotinan. Van gotinan van sucdar dikine. Divê ku yê Ereb e, ne yê Kurd e, xwe re Kurd pê va zeliqîne hatine bi avakî kiriye. Pêwîst e ku him ya dema îstila Kurdistanê wê demê zanibî. Xalid bin Velîd ku di wê şûrê Xwedê ye û bi Kurdistanê ketiye. Û talan kiriye daye vir. Serbirê Kurdistanê ye. Li eşîr li ber reviyan e. Vê eşîr wê demê îşê herbê ye. Li avakî li heremekê revîne çûne cihê di xwe parastine. Hekarî zeft kirine. Di wê şaxê de wir pê de dere Kafkasya zeft dike. Yanî herem û serhed û hemû tev yanî ew êrdima êzdiyan e. Yanî wê demê êzdiyatî heye. Hîn hîn dînê îslamiyetê xwedî şûr e lê hîn ew derna zeft nekirine. Hê rûneniştiye. Bi gotin bi bi qumandariya Xalid bin Velîd ew bajarê Kurdistanê yek bo yek zeft kirine ku çi babetî bi kîjan fenê eskeriyê leşkeriyê bi cerdevanan ewna zeft kirine qumandan kîne ku der şandine ku derê têzek li Duhokê wergerandine kurmancî latînî bi dest min ketibû min ewa tehlîl kiribû li Unîversîta Duhokê. Kema. Kurdistan Ereba Kurdistan çito feth kir ew mijara xwe ew bû. Lê ew safî hereketê eskerî digotin. Ya ya manewî, kulturî, ekonomîk ku der talan kirin, ku der xira kirin, ku çi zengînî belav kirin, ku dest xistin, ku mabedê mewcûd ku kîjan xira kirin ewna qala van tiştana ter nekiriye. Ew jî kêmasî vê tezê ye. Gotin ev e ku ez dikim di vir de bêm Hekarî vê demê navenda Kurdistanê ye. Li hember Diyarbekirê ye. Yanî Hekarî cih û warê mezin e. Li wira têgihiştiyê Kurda hene û qismî van jî Êzîdî ne. Yanî em ê vê zanibin, yanî vê qebûl bikin pêşta û ku li wê heremê ewna girtin, ewna ê li wira hinek mecbûrî îskan dibin. Yanî mecbûr kirin li cihekî rakirin anîn cihê di yanî di qewlê û gotinên berhemên li ser dîroka Êzdiya de ya ku min xwendî û ez tê gihiştî mala Şêx Hadî jî bi vî babetî dere dişînin nav Ereba yanî nav xwe ci diguherin. Fesera. Ji wê dîroka cihê ku tu behs dikî yanî me di vir de destpêka vê de gotiye mamoste. Eger hate heye xwe Heye. Li vir de ew ew navenda xaltaniyê yani ew cihê xwe te serhede xaltaniye cihê meslehedê hê misilmanetî tine hê zerdeştî tine ne em êzdî tenê li wê derkê hebûne lê ji xwe rast dibêjî me ev e te dî vêga ev gotinê van di hevalê me jî gotî ew ê xezanan te gudarî kir Piraniya wan jî tê ser wê yekê ku Şêxadî bi xwe ji binemaleke êzdî ye û ji bo fermana hatiye wê derkê, hatiye balbalekiya. Eva di nava axaftina hevalê me teva vê belî bû ya. Hevalê me yekî Ya ewa aha bû di wê demê re dîsa li Kafkasya dewleta Şadî hebûn. Li berî Fatimiya ewna lora ev dewleta diruxe û vana têne Tîkrîtê dibin. Van malbata Selahaddînê Eyûbî ye. Yani ev û binyata xwe de van herema Êzîdiya ye. Ew bêje Yani li vê derê Êzîdî hene di nav Kurdistan û Ermenistanê de ew şaxek e. Dema Kelbeçer, Melbeçer ev dera lê qewimiya ku ketine hev qetlîam kirin min li televîzyonê de gudarî kir ku jinik bi kurmancî şînê digerînê. Mamoste can, em şika me ji dîrokê tune, em çûn ku vêga dêjî dîrokî ye. Yani ez fikra xwe bêjim kerem kî ez fikra xwe bêjim yani ez dibêm dema ku Ereba va Kurdistan qismek ku zeft kirin. îstila kirin û koçber kirin, ewna jî çûn nav êla Sûriyê û li wê derê jî ku çito zarokên me teze hîna Almanî bîne zimanê dayikê nizanin. Hînê Tirkî bîne ku yê dayikê nizanin. Ku çend sal di ser de çûne yê wê derê ku çûn Kurd jî tevî Erebo bîne. Ev jî yanî sosyolojiya civatê heye. Yanî bi vî babetî dibe. Ku erebî gotibe, ku erebî hîn kiribe, ku erebî xwandibe, me giya bi zimanekî biyan em diaxifin em me hîn kiriye. Me bi zimanê xwe mixabin bi dest me neketiye. No lewra jî ez dibêm ew xelkê Hekarî ye û xelkê berê de xelkê wê derê niştecî ew qebûl kiriye û hatiye. Ser de bisilmantî dema wî de heye. Bisilmantî jê tehsîl kiribe bi dilê min wiha. Quran jî ê zanibe û dîn û diyanetê îslamiyetê vê demê jî urf û edetê wê jî ê tê gihiştibe. Ê tê gihiştibe ew Şêx Şêx Bereket ew yek diaxife got fitiliye bûye êzîdî dînê xwe hatiye nas kiriye. Ez dibêm ez vê qebûl nak ez dikim tiştekî dibêjim Ne fitiliye filitiye bûye êzîdî. Firiye bûye êzîdî. Bo ku êzdiyatî astek li ser va dînê semawî bilindtir e. Ez tiştekî din dibêjim eke Kemal. Yanî Şêx Haşimî di dînê di dînê qewmiyetê û dînê kesan derketiye ketiye dînê Xwedê. Dînê Xwedê neqil kiriye, hîn kiriye, fam kiriye, têgihiştiye û ew belav kiriye. Yanî dînekî xwedayî ye, dînekî ademî ye, adem, însanî ye. Dînekî kevnî ye û dînekî ruhanî ye û beşerî ye. Vana hemû hev û du wekû zincîreke temam dikin tên û gotinê van jî bi kurmancî ye. Lê bi navê Şêx Hadî tê gotinê ku bi van gotinana ku dema wî de zarê wî ye, gotina wî ye Ez wê nizanim e lazim e ku mamosteyê me vê ser serrast bikin. Yani ew qewl mewlê ku bi navî Şêx Hadî tên gotinê ku gotina wî zatî bi xwe ye an hevala ew bi vî babetî divê anonîm hatiye çêkirinê ez wê rind nizanim. Belê. Em em ser dîrokê nehatin yani te jî wekî te kerem kirî em jî dizanin û delîl û şade jî didin ku dîrok wisa ye wekî te gotî dîrok wisa ye. Lê wekî ku em bêjin wekî me di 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 qewl û beyt û dua û serpêhatî û em bêjin di sed û hedê xwe de em hatin. Niha gelek ser û bin kirin heye mamoste can. Ji te re jî zor û ji me re jî zortir e 107 ne çîxadî çêkirine. Pirê me dibêjin 107 çîxadî çêkirine. Qewlê me heye 107 ne çîxadî çêkirine. 107 wekî min gotî wekî min nivîsand heye ya. 107 wextê xaltaniyê de giyene. 107ê me ne şîxadî danîne. Wekî te jî kerem kirî şîxadî 107ê me nû kirine. Evan rikinê wî beriya şîxadî wekî gotina xwe dibêjim beriya şîxadî bi hezarê sala hene. Ne salekê û ne şîxadî jî 107ê me tev ewî danîne. Na nexêr. Di vê kitabê de rûpelê rûpelê 197 ew qewlê min got zebûnî mektûb ava di vir de ye. Ez ê ji te re bêjim ku ew qewl çawa dibêje 107 hebûn. Ez ne qewl bêjim mamoste can, ez ji te re bêjim, ez ê bixwînim. Divê ka bêje min ez va dixwînim virê dixwînim. Ka bêje min padişê min bi kê re xweş bû. Yani ev ilim He? Bêje ez zanim ez qebl nas dikim e. Baş e padişê min xweş. Paş padşên xweş sohbet e. Belê. Li wir rûniştin û muhebet e. Padşên li wê derecê kir hed û sed e. Belê. Padşên li wê derecê kir hed û sed e. Tu hed û sedê hed û sedê Xwedê ne vano. Eva Xwedê işte hed û sedê Xwedê ye. Ew sunnet ew e. Bê hed û sed nabe. Sunnet ev e. Ev e sed û hedê me ev e. Sed û hedê te yek Xwedê çêkirine danîne. Em ji milyaketa bawer dikin mamoste em ne ji evda bawer dikin. Ev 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 sed û hedê ku milyaketa danîne qewl û beytê me dihayê me elmê me ji bo Xwedê hatine gerek em ji wî bawer bikin. Ev ê dinê kî ji me ji xwe re çê kiriye û tiştekî dinê ye. Ew jiyan e wekî te gotiye sosyolojî yani ew roja ew rojane ye. Ama sed û hedê olekê wekî êzdiyatiyê mirov nikare çêke. Yani ke Kemal, Kemal tu xweş divê tu baş divê silav û rêz van gotinê te li vî dilî te re bi vê hîkmet û li vê pêvajotina te re ez bejna xwe ditewînim tu her hebî. Lê pîr temam e. Şêx û binşêx temam e. Û ronakbîr, xwende, alim, alimê kevnî, cîhanî, îlmî. Henî di vir de kêmasîk heye. Ew jî yek ku kesên ku va îlmê modern tahsîl kirî lazim e ku di nav wan de komek derê û li hev mijara parva kin û va şêx û mişayîqa alima zaneyan kom kin, kom bi kom vana bi hev ve girêdin û destûreke bi vî avayî çêbe. Yanî bi kesek Rebê alemê aqilik zekayek daye wî ewqasa qewl ezber kiriye. Ji xwe serî xwe xez neke. Lê tu lê tu yanî êk heye doktorî çava zana ê dinî jî hatiye bêvil xetimê tu çima şer nakê bêvila çêkî. Law ez çê çêdikim bêvila pê nizam. A. Yani di nav wan de yek hukmekî xwe heye, hikmetek xwe heye, keremek xwe heye û têgihiştiye. Û lazim e ku vana yekî tu tu ez te di vê nuqteyê de dibînim e. Yani te stûdyo xweş vekiriye, tu ban hevala dikê, kom dikê, werin top bin, kem bi hev gînin û kem tev tiştekî bira derê holê ye. Meydanê yani. Ê bi vî babet ya. Em ji bo çi hene? Akademiyek heye. Akademî yani lazim e ku Êzîdî akademîsî çêbe. Em ji Her bo çi yek hene? şerake dîrokê bigre, yek tavla bigre, yek beyta bigre, yek mîtolojiyê bigre, yek ê dini bigre, yê dini bigre ku hev dini bigre ku her tişt temam be. Merikî tenê ê kîjane bigre kîjane negre. Yani Ev mijara wekî te kerem kirî tenê destê me de wisa danûstandin jî hebe baş e yani. Newrgeha Yani eva armanca me yani eva daxwaza min e. Bêjimê. Va dorê dorê si salî zêdetir e ku ez li ser dîroka ol û oldaran dixebitime û min li ser jî gelek berhem çêkirin û min şêx û mişayix jî lê gudarî kir û ez tevî cemata jî bûme û ez baweriyê cuda jî nas dikim. Lê ez gêtime asteke, nokteke ku tu bawerî bi serî xwe ney taybet e, ney orîjînal e. Li ser hukm û li ser hîmê ber xwe mezin dibe. Zimanê însên nanire bi coğrafya lê dijeye nanire û bes Xwede û însan tekîliya wan tîne ser ziman ku însan çito serfiraz û bi miraz bibîne û xwedî bext û miraz be, êzdiyatî qala vê dike. Lewra êzdiyatî dibe koka hîmê vê yapê, vê avahiyê, vê darê, rê û riçê xwe. Hene û tila çilo û çîçek û berê xwe jî heye û va însaniyet e, va dara jiyanê ye û ew di însaniyet de di êzdiyatiyê de mewcûd e. Hinek li vê darê qirpiyan e, bi serî xwe hildane û li çemekî din, li erdekî din çandine û aşle kirine. Li yek dare du ber girtine, li hev cuda kirine. Lê eslê xwe, kokê xwe, binyata xwe ya êzidiyatî ye, yanî ezda ye. Ango divê Rebbê Alemê li nûrê hate keremê dur peyda kir li sirrê. Mamoste can em ê em ê ser afirandinê me got ew mijareke bi serê xwe ye me dixwest tu li ser mijara Şîxanî tarê xêrê. Ez dikim ez ez dikim bi bi kes Cemal di vê nuqtê de ku êzdiyatî qala vê dike û ku kok û kok dara kokê darê temsîl dike, ez dikim vê bêjim, yanî dîn û ol û baweriyê din hemû li vê kaniyê avê digrine, qenal, cok lê berdane û li vê vedixwine gorî xwe li hev belav kirine. Serkanî, çavkanî êzdiyatî ye û Şêxadî ew gorî li dema xwe û gore heya fikriyatê ku hatî vê rojê û jiyana ku derbas bûyî berçav kiriye û serkî nûv da ew vejiye, vejandiye û ez bêjim sîstemek peyda bûye û ew jî heya îro tê ye. Di dîroka olan de xuya dibe ku dem bi dem guherîn peyda dibin, derfetê ku însan tê gihiştî ku zêde bûn, ewna hed û seda hinekî fere dikine. Însan jî ku hesinekî, ku tiştekî, çengelekî çêdike, germ dike, hinekî fere dike an diguhere babetekî din dike. Ya cemiyetê jî hed û sedê xwe jî gorî jiyana rehetiya, azadiya, wekheviya însanan derbas dibe, gorî derfetê û gorî qabiliyeta wan e. Û Şêx Hadî di dema xwe de di êzdiyatiyê de nûjenê jî kirine û qebl beyt jî hatine gotinê, serwayî menqibe jî hatine çêkirinê, keşf û kerameta wî jî hatine ser ziman lê bi komkirî nehatine ser kaxizê. Di qismekî de baweriya xwedayî tê gotinê, di çend rêzên din de jî keşf û keramet tê ser ziman. Vana lazim e ku li bi hev ve girêdî û vana yek û yek şîrove bikî. Di sebeqan tiştên anonîm in ku kê gotine, çi wext gotine, li ku derê hatine tespîtkirin û di sîngê kê de hatiye veşartin û heya îro hatiye û her kesek di salê genciyê xwe û di extiyariya xwe de ew qewla bê guharîn eceb gotiye negotiye tiştê ku em li ser bisekinin. Wekî pirsa me cawî yanî em bêjin ew kerema karê Şêxadî îro te got yanî dem gereke fire bibe yanî dem ji fire firebûnê re lazim e û gereke di êzdiyatî jî xwe li gorî demê nûjen bike wekî karê xêrî dema di karê xêrî Şêxadî. Bes me got dema di karê Şêxadî hatiye de jî ewî rikna êzdiyatiya kevnar nepelişandiye, ewî ew sed û hedên ew hed û sedê beriya wî nakê nûjen kirine. Ew tu bawer dikî ku ev dema îro bêye bêye nûjenkirin, dema îro bêye nûjenkirin ew hed û sedê êzdiyatiyê koka wê, rehê wê, wê dema îro de bêne parastin an na? Wekî doktorekî, wekî pisporekî. Ew şert e, ew ne bona gelê me yî êzîdî ku divê em êzîdî ne û mîletek in bi serî xwe, lê di vê nuqtê de êzîdî ezdaî însaniyet e. Ew tek koma xwe ne, hemû însanê dinyê di dîrokê de heta roja îro û pêşerojê temsîl dike. Êzîdiyatî navekî wekî berfireh e, navekî xwedayî ye. Lewra. Lazim e ku li gorî demê zaten Rebbê Alemê gorî demê qasid şandine, însanê kamîl pêda kirine, têgihiştine û bi devî van, bi destî van, bi hewla van, bi keşf û kerameta van hed û sed fireh kirine, hinek sefandine. Gorî dema ku derbas bûyî bûye ya îro jî vana lazim in ewna jî çêbûne damezirandine û bi vî babetî tim vejiyaye. Durist e mamoste. Kiras ariye, xwe nû kiriye û dijê ye. Ê wir bibe ku nemirî bibe. Ji bo nemirî ji bo mirî bo nemirî nebe em dibêjin wekî çawa Xalê Xêrê Şîxadî rêz li koka êzdiyatiyê girtiye, hinek şax pêvek zêde kirine, hinek 100 pêvek zêde kirine, ew 100ê zêdekirî li gorî demê bûn, vêga ew 100ê Şîxadî Karê Xêrê danîne ji bo roja îro dîtina te ê dewam bikin an nekin em wê bipirsin madem kî em li ser reforma Yani al vêrê îtiqate îtiqate ê bi babetekî ye ya emel û îbadetê bi babetekî ye. Ya îtiqat îtiqat baweriya bi fikrî ye, zikrî ye, bi qelbî ye. Ew sabît e. Tê li Xuda îna bikî ku ew yek e û ew xwedî qudret e û her tişt bi dest û qismet e. Destwayî ye û bi qismet e. Lê a li vê re dinyayê ê çitur kî ê dewsa kê bigire, kî çi wezîfê bike, em ê çitur nesîheta bikin. Yanî pergalek nuh gorî demê, gorî derfetê teknolojîk pêda dibin Meriye vana jî zêde bike. Yanî ew di dema Şêxazî de tune rast e dema Şêxazî de teyare jî tune bû. Lê teze em lê diyar dibine. Em ê gorî vê jî tiştekî bêjin. Yanî Şêxazî ê bersiva jiyanê bide. Ew ne bê derfet e. Lê lazim e ku bawermend, zane, ê xwedan ilm van hed û sedana van ruknana gorî demê şîrove bikin rêvek. Biparêzin. Biparêzin an na mamosta biparêzin an na. Yani tiştî bingehîn heye ê were parastin mînanî elfabeyê yani ew herfana hene sabît in lê mektûbê dike biguhare mektûbê ku li cenabê te re bişînê ê birêz Kemal Beg li min re bişînê navekî din lê ke lê yekî din re bişîne ku bi çi mirazî bişîne ku bi çi kirasî bişîne Ê gorî vê şeklekî pê de. Şekl, jiyan şekl dixwaze. Tesbît dike ku însan di vê çemberî de, di vê xelekê de rehet bijê. Baş e mamoste yani bibore em dibêjin êzdiyatî divê wekî çawa min di gotina xwe de got yanî divê li gorî reşe yanî koka xwe li gorî hed û sedê ku hatine danîn li gorî wênakê bê meşandin. Li gorî zargotina me, li gorî li gorî bingeha ku ilmê me ji me re dêje û li gorî zargotina me divê xwe biparêze. Ne li gorî daxwaza der û cînarê me, xerîbê me, hevalê me ku bêjin daxwaz dikin. Em êzdî weke ez weke êzdî dibêjim gereke em êzdî wê fireyê nexine wê wê derfetê ku êzdiyatiya Şîxadî ji me re hiştiye jî em wê jî bi hên bêtir bipelişin yani ev e ne li gorî daxwaza camêrê xerîb li derveyî êzdiyatiyê an jî zanîn ketiye nav welatê Wanê ka zimanê xwe pêş xistine, akademiya xwe çêkirine, unîversîteya xwe çêkirine, profesorê wan hene. Ê me jî tenê Xwedê û Tawisî Melek û Şîxadî hene. Em dibê gereka wan rikna bernedin. Em çiqa jî li gorî demê wekî qewladê jî dibêje dem bi demê re her dem Xwedê re em çiqa demê xwe bixwazin xwe biguhêzin jî gereke em rikna xwe înkar nekin. Ew kesê ku dibêjin mesela rikna êzdiyatiyê ku bi Şîxadî dest pê kiriye dûrî mesela me got yani ser wê mijarê me xeber da niha me mijar careke din ê dirêj kir yani me dixwest em bi dawiyê bibînin înca maşallah xeberdan e xeberdan ser xeberdanê vedibe mijara Şîxadî bare mamosta Doktor Emer. Ew bare em belkî niqilçikek jê girtiye negirtiye yani ez ne ilimdar im ku ez basa keremet û sir û qewl û beyt û duayê êzdiyatiyê ji te re bikim yani me tenê ser xema xwe ser dilê xwe wekî berhevkarekî wekî wekî nivîskarekî em dixwazin dost û nas û heval û êzdiyê me jî em tev de nav de em zanibin ku ev ola em bixwazin nexwazin wê bimîne yani dîtina min ev jî û xêra xwe ji kerema xwe dawiyê jî bide gotina xwe. Ez silav û rêz him cenabê te re him li guhdara re dişînim. Her hebin me qala pir tiştî kir. Em ê car din mijare li hev din de baş bikin, kin li ser bixebitin û wek kakil em ê bêjin. Em ê gujê gujê şikandî li cimatê belav kin. Bira li cimatê em gujan naşkenînin niha. Em ê wir hindik bêjin, kakil bêjin.